Guhdarên Hêvî FM yên hêja û delal silav û rêz û di xelekek nû de ji koşeya etîkêt dema we xweş bê û mijara me ya vê xelekê gelo şêweya rêzgirtî ji ken re çawa ye? Guhdarên hêja Ken yek ji sedemên xweşikbûna mirova ye û dihêlê ku mirov timî nêzîkî dilê kesê beramberî xwe bê. Û ew jî yek ji kiryara ye wek hemî kiryarên ku mirov dikê, şêweyên wê bingehîn û rêzgirtî hene di îtîkêt de. Guhdarên hêja ya pêşî berî ku tu bikenî pêşiya kesnê nenas xwe bide naskirin bi bişkurînekî piçûk da karîzma te ya ku li cem te peyda dibe bê xuyakirin. Piştî bişkurînê bimîn normal û di heman demê de nekene bi dengekî bilind û dirêj li pêşiya wan kesê nenas Dema ku cara yekem bê ku tu wa dibînî. Ji ber ev tişt wê nerînek nebaş li ser kesayetiya te bidê xuyakirin tevlê ku tu keskê ne wiha bî. Guhdarên hêja û ken di civatên fermî de. Li ser mirov pêwîst e di kêliyên pêşî de ku bişkurînekî bide xuyakirin. Û her wiha gerek e hayê te ji kenê zêde hebe û bi taybet dema danûstandin li ser kar bê. Û hinek hevokên sivik û bi devekî li ken mirov dikarê rewşa civate fermî sivik bike. Û ji alîk dî ve ken di cihên giştî de. Tiştek nabe dema ku tu gelkî bikenî lê ya baş ew e ku ne bi dengekî bilind be. Gerek e mirov li cedan û li pêşiya kesên nenas ve bi rengekî beloq nekenê. Kenê bi dengê bilind nabe di basa de û li xwaringeha û li rawestangeha û ya baş ew e ku tu hewl bidî ku tu kenê xwe bigirî dema ku tu li cihekî giştî bî. Guhdarên hêja û ken di geşeya malbata de. Rehetiya xwe bistîne dema ku tu li malê bê û bi şêweya ku tu bixwazî bikene lê ya baş ew e ku tu ji bîr nekî ku kenê zêde heybeta mirovan kêm dike. Guhdarên hêja û ken di bûbûneyan de an gul munasebet. Bikene bi dengekî piçkî bilind lê kêm, ji ber ku kenê kêm rewşê didê ew geşeya ku mirov tê de hazir dibê, lê dema ku ken zêde bê wê wek muhericekî bê ango pêkenokekî. Guhdarên hêja û di dawiyê de Bişkurîna nazik û bihest dihêlê ku tu kêfxweşiyê bikî di dilê mirovan de û her wiha tu timî nêzîkî dilê wan bî. Guhdarên hêja em gihan dawiya mijara xwe ya îro ta mijareke dî ji koşeya etîkêt hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.